Me ji ber heqîqet cihên kesayetiyên weke we, xebatkarên wekî we ne zindan in. Timî cihên xebatkara qadê kar û xebatê ne. Wewa jî dîtina kesayetiyên wekî we, hebûna kesayetiyên wekî we di nav qada xebatê de ew e ya giringiya wê neke heye, ew e cihê pîrozeyê ye ne zindan, cihê wekûtî kesên ku karê xerab dikin. Bi rastî jî hebûna we di wan zindanan de şerefmendîke mezin e bo te, bo malbata te, bo hemî hevalên te. Ji ber ku îro roj di ber qenaetê xwe de hatiye girtin. Di ber kar û xebata xwe de hatiye girtin. Di ber doza miletê xwe de û xwestekên miletê xwe de hatiye girtin. Li ser wê jî em piştrast in her hevalekî ku tê girtin û tê berdan, em li wan hevala xwedî derkevin, ew ev kêmasî wek ku kêmaskirin wacib e ku em derheqa hevalên xwe bikin. Ji ber ev heval Bi heqîqet yanî teheddîkî bi waqi'ê xwe re dikin, teheddiyekî bi her waqi'ekî re dikin ku îro roj li ser xwe bimînin da vê kar û xebata xwe nekê berdewam bikin.